تێکیلداری زەختên li ser çapemeniya Azadin şevîdin di dirêngiya şevîde ango di saeta destpêkê ya 23 Nîsanê de polîsên Belçikayê bi awayeke korsenwarî bi ser navendên medya haber û Stêrk TV de girtin di serdegirtina ku bi awayê korsenwarî pêk hat de jî gelek xisar pêk hatin û nîşanên wê yekê jî derketin ku ev serdegirtin ji bo xerakirin ango em jî ji bo derbkirina li van dezgên çapemeniya Azadin her têkildarî vê yekê çapemeniya Belçikayê jî nûçeyên balkêş parvekirin ku ev serdegirtina li ser Stêrk TV û medya haberê ji li ser daxwaza Fransayê pêk hatiye hem wextê vê yekê rojnamevan ango em jîn xebatkarên hem Stêrk TV û hem jî yên medya haberê li ber navenda xwe carekê din bi daxuyaniyekê çapemeniya ragihandin ku ew ê ji bo xebatên çapemeniya Azad têkoşîna xwe dewam bikin û rûyê rastiyê van êrişan jî bi raya giştî re parve bikin. Derî şikandin û brengekî korsan warî ketin hundir. Di serî de kompyûter xisardan amûr û materyalên weşanê. Bi armanca tepsandina dengê heqîqetê saet 1:30 şevê li bajarê Denderliyê Belçîkayê polîsan bi ser navendên medya haber û Stêrk TV de girtin. Piştî lêgerîna 4 saetan û xisardayînekî mezin polîsan xwe vekşandin. Li gorî rojnameya dê standarta Belçîka serdegirtin li ser daxwaza Fransayê hatine kirin û ev yeke ji algê dozgeriya federal ve hatiye piştrast-kirin. Di rojnameyê de ji Komeleya Kurdên Navelê axaftina Orhan Kilîçî cih girt û hat gotin Belçîka hewl dide kanalên TV yên Kurdî krîminalîze bike. Li dijî vê serdegirtina bê hiqûqî ketkarên medya haber û Stêrk TV daxuyan yekdan û gotin serdegirtin korsanwarî û komploye. Bi domdarî hat diyarkirin gomanîne ku êrîş encama têkiliyên qirêj yên birêcîma Erdoğana faşîst re pêk hatiye û ev bang li hikûmeta Belçîkayê hat kirin. Li vir em bang li hikûmeta Belçîkayê jî dikin. Hûn bi rejîma faşîsta Erdoğan re çi peyman û bazirganiyê qirêj dikin ku êrişî çapemeniya Kurd dikin. Divê hûn vêj Kurdan re ji Belçîkayê re û raya giştiya cîhanê re bibêjin. Madem we bi rejîma Erdoğan re bazariyeke qirêj nekiriye, wê demê çima hûn bi vî rengî êrişeke korsanî li stûdyoyên me dikin. Ketkarên çapemeniyê dawiyê dest nîşan kirin ku ew ê li dijî vê serdegirtina bê hiqûqî hemû mafê xwe bi kar bînin. Em vê peyamê didin gelê xwe, dostên xwe û derdorên faşîst ên ku hewl didin me bêdeng bikin. Em li virin. Em xwe ji agadarkirina gelê xwe û belavkirina ziman û çanda xwe berpirsiyar dibînin. Ev erk ji bo me pîroz e û ji jiyana me jî bi qîmettir e. Pênûsa me wê li dijî her cûre zextan binivîsîne. Kameraya me jî wê nîşandana heqîqetê bidomîne. Piştî daxuyaniyê parêzera Stêrk TV bên şiroris derbarê mijarê de axivî û diyar kir ku serdegirtin hîna tarî û veşartiye. Parêzer anî ziman ku wan hîna fêm nekirine bê çima ev êrîş hatiye kirin û got ew ê lêkolîn bikin û agahiyan bidin. Hêjeyê bi bîrxistinê Stêrk TV ya 2009 dest bi weşana xwe ya têstkirî, 6 Sibata 2012 derbasî weşana zindiya rojana bû. Ji wê rojê ve tevî zeravayên zimanê Kurdî bi zimanê biyanî jî weşangerî kir. Medya Haber TV jî êlûna 2017 bi zimanê Tirkî dest bi weşana xwe kir.
تەوی نوچەین لە کوردستانی ڕۆژەڤا لە جیهانێ جی بە زمانی ترکی ببینەرین خۆرە پارڤە دیکە.